Nahiya Batîfa ku bi dîratiya 38 kîlometran dikevîte rojhelatê qeza Zaxo, zêdetirî 20,000 kesan lê akincî ne. Lê tanha ya bêbehre ji xizmetguzariyên serekî. Hevwelatiyên Batîfa gazindeyan ji kertê saxlemiyê li deverê dikin û dibêjin, xizmetguzariyên saxlemiyê di nizimtirîn ast de ne. Ji ber ku li danê êvarî dewam li nexweşxanê nahête kirin û nojdarê nobedar jî nîne. Ev e ji bilî nebûna derman û sûner û gelek pêtiviyên dîtir. Heta noke jî ne dixtorê nobedar heye, ne dixtorê pêdivî heye. Nabeyna me û Zaxo jî pêtirej 35 kîlometre nêzîkî 40 kîlometran e û menteqa me jî menteqeka çiyayî ye û hemî belkî dibêjin felah û cihê tindê ne. Xwedê nekirî vê gavê malekî pêkî vede diheş şirîqek nebe tiştek nebe îlacenê tu bidiyê heta tu bigehînê Zaxo yanî û şarê me jî kînê dibînin êksayî diye. Yani heta vê gavê biçit pitire texirat û îhtîmala 40 deqa heta bigehîne Zaxo. Rêkeka dîr e û wez'ê me jî aha ve ya ve gilo gazindên me çend salan in ne ya vê gavê ya ne ku vê gavê dizivrit. Gelek cara me kirî hewar û gelek cara hindî em ê dikîn hewar jî çim kes li hewara me jî heta vê gavê jî nehate. Kertê saxlemê bi xwe bi xwe yanî şikle li wêrê. Şikle li wêrê ema nizba nobedarê wana ku bi şev an bi roj bit bi roj nîne. Ca dî çawa tu bijî êvarê bi şev hebit li vêrê. Xelkek jî wextê dema tengavit bit bo tiştekê bi heviya xesta û devera Batîfê de nîne li wêrê bi şêwekê. Îlla heke bo tescîla navekê wîladê bi tiştekî li wêrê. Ev e çi tiştê dî em nabînin jê û xelke here xelkê ku 20,000 nêzîkî 20,000 neferan li vêrê. Kesekê yanî piçekê halet wî ne baş bit hema îlla bi seyara xwe bigehîne ku devera Zaxo yan jî tehwîlê Duhokê bîtiş li wî layî ve. Rêveberê Nahiya Batîfa li dorî vî babetî dibêjît, Eş egerê qeyrana darayî û serdemê koronayê, tanha nojdareke nobedal nexweşxana me nehatiye danan. Ji ber nebûna damezrandinê jî niha çi hêvî nînin ku ev arêşeye çare bibît. Damezrandin carê nîne. Bes ser re hindê re Duhok û Zaxo tenduristiyê wan meqseda min hewldayne ku êvariya bo me doktorek bêtin ber xefaretê û haletê ku êk tengav ji me hinde pisporê teyn me hinde klînîkê li vêrê heyn hindek pisporê teyn li vêrê hindek çaresêra hindek babeta dikin hindek nexweşe heta digehîne Zaxo an Zaxo bigehîne Duhokê. Elhemdulillah heta nika wesa çi rîdanê wesa nedayne êk tengav tengaviye Xwedê nekiriye cî giyanê xwe ji dest dabitin pê xemetî hindê. Zor baş e heta nûke rêve çit û ew muwazifê me ew ê tenduristî li vêrê doktor û doktora li gel yê dibêgova tenduristiya wan e teqsîr nekîne. Batîfa yek ji nahiyên mezin ji layê rûberî û jimara kinciyan ve li ser astê Herêma Kurdistan û Iraqê. Lê mîna gelek deverên dî hatiye piştguhxistin. Demekê dirêj e jî xelkê deverê gazindeya ji nebûna xizmetguzariyên serekî û bi taybetî jî di warê saxlemiyê de dikin. Lê tanha dezgehên peywendîdar û rêveberiya giştî ya saxlemiyê li parêzgeha Duhokê nehatîne ser xet û xwe li gazindên wan nekiriye xwedan. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Devera Gulya li qeza Zaxo.